سلاو روج باشه ور باشه و نو پیشکتنین پر عجایب هنه لروجات نابین لإسرائیل پیشکتنه که پر نو هیه به دولت تیرگره دکاره بکه و نو شرکی پر گرم راپور هاتی آمده کرن پیشکشی نتانیاهو پیشکشی حکومت هاتی کرن ده بیجه به احتمال که مزن اسرائیل و ترکیه به هفره بکه و نو شرکی پر گرم اسرائیل نها آمده کاریا چکو سلاحان دکه ev weke peşketina davî wekî din îddiayên pir nû hene di derbarê İmraliyê de dibe ku di dawiya mehêde Rêzdar Abdullah Öcalan ji zîndana İmraliyê derkeve derbasî hepsa malê bibe ev jî weke îddia ye wekî din çi heye çi tune ji bendava tîşrînê hin nûçeyên deqa dawî hene dengê hevala cuma heye dixwazim bi were parve bikim û zanin vê serê sibê dema ku ji kantona Firatê millet ber bê bendavê ve diçû hêzên dewleta Tirkiye bi dronan êriş kirin birîndar hene şehîd hene tam karwana sivîlan hate bombekirin li Sirêrê dîmen hene dixwazim bi were parve bikim eger hevalê me amade bin hêdî werin vê derê em dikarin dest pê bikin di vê navbirê de aliyê teknîkî hin tiştene ez amadekariya wan bikim hin nivîsan amade bikim bawer dikim li ser Twitterê pavrek giriye hevalê me ê Twitterê eger nihal me godarî dikin ji kerema xwe re hûn jî kerenkên were ser YouTubeê li me temaşek ez kêfxweş dibim niha hevanno ka ez vê meselê jî hal bikim temame aynen bi vî şeklî ev aliyê teknîkî ne îro nûçeyên pir germ hene hem di derbarê hevdîtinên heyeta İmraliyê de hem jî di derbarê şerê muhtemel ê di navbera Türkiye û İsrailê de ene kese bi Mesud Barzanî re hevdîtinekê pêkaniye ew jî ez bawer dikim bingeha Kongreya Netewî ya li Rojavayê Kurdistanê ye tê amadekirin ev jî temam bû hevalê me Twitterê de li me temaşe dikin gelo ez ka binêrim di Twitterê de em hene tunene ez tam nizanim çawa mirov jî dike eger hevalê me Twitterê li me temaşe dike erê bawer dikim wisa ji kerema xwe re were ser kanala YouTubeê ya Bedran de re ji wê derê me bişopînin ez pir kêfxweş dibim ana ez van hemî pencereyan bigirim ji bo ku kompîtera me germ nebe wextê kompîtera me germ dibe hûn zanin dicemi de wisa ciyê xwe de nakokiye germ dibe dicemi de hevanno temame hûn jî li hev kom bûne niha ez bi çi dest pê bikim ez naxwazim dirêj bikim ji ber ku pir nûçe hene qet hewcedarî bi şûrivê jî tune vê nîvrê min bala vekişand ser daxuyaniya dawî ya Donald Trump serokê nû ya Amerîkayê pesnê Tayyip Erdogan dide lê belê di binê vê pesendayînê de xefikekî pir mezin heye bawer dikim tiştekî li hember dewleta Tirkiye tê amadekirin yani berpirsyariya temamê Sûriye xerabiyên li Sûriye dixwazin bixin stûyê Tirkiye û ji xwe rastî jî ev e rastî jî ev e Tirkiye berpirsiyare ji hemû kirinên li rojata navîn ên xirab ji yên baş ne berpirsiyar ji ber ku tu tiştekî baş tune aniha du armancê serekî yên dewleta Tirkiye hene li rojata navîn yek sînorê xwe berfireh bike axa xwe berfireh bike ya duyem jî hemî destkeftên Kurdan ji destê wan bigire hevanno pizîşkiyan li Tehranê Sudanî pêşwazî kir ev ji bo pêşketinên nû muhîm e hûn zanin Donald Trump beriya sê rojan Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî tehdît kiribû gotibû hemû hêzên girêdayî Îranê ji ser axa xwe derbixe û li ser vê yekê Sudanî naçûye Tehranê ez bawer dikim di vê mijarê de hevdîtinên wan hene ji aliyê Serokkomarê Îranê Mesûd Pezeshkiyan ve hate pêşwazîkirin Sudanî her du revebir li paytext Tehranê civîneke hevpariya çapemeniyê li darxistin Serokwezîrê Iraqê anî ziman ev hevdîtin ji bo pêwendî her du welatan were xurt kirin hatiye li darxistin dibêje me bi Serokkomarê Îranê re çend mijar nirxandin Serokkomarê Îranê Pezeshkiyan jî got me di derbarê guhertinên heremî de fikrên xwe bi hev re parvekir anî ziman yekbûn aramiya Sûriye ji herêmê derketina İsraîlê ev jî mijarekî wan hevbeş e aramiya Sûriye mifteya aramiya herêmê ye ew jî rast e em bang dikin ji bo destwerdanên derve yên ku xisarê zirarê didin berjivendiya Sûriye bedawî bin qesta wan jî dewleta Tirk û İsraîl e ev yek
Yani tehdita Donald Trump ya ser Irak'ı cihe girtiye devê çarçovede şu İran'ı hevî Trump bektine herkes li bendiye ku hêzên İran'ı ji Irak'ı derkevin. Yani bandora İran'ı ya ser Irak'ı ve hema tune bibe. İran bawer dikim ew xwenerm bike ama işaretekî heye lehberî Kurdan tuniyet wî ku xwenerm bike tune çima ji ber ku cezayê darvekirinê ê li pexşan Bazêzî hatibû kirin erê kir. Parêzerê girtiya siyasiya Kurd Pexşan Ezîzî Emîr Raîsiyan berê hesabê xwe medya dijital X'ê eşkere kir. Dadgeha bilind ya İranê cezayê darvekirinê yê li Pexşan Ezîzî hatiye birîn erê kir. Parêzer Emîr Raîsiyan diyar kir ku dadgeha bilind cezayê darvekirinê yê ku beriya niha li girtiya siyasiya Kurd Pexşan Ezîzî ew niha di girtîgeha Evînê de li Tehranê tê ragirtin. Ev hati erêkirin yani ceza beriyan hatibû birîn ha erêkiriye dadgeha bilind. Her wiha diyar kir ku belgeyên wan ji bo parastina Pexşan Ezîzî jî hatiye redkirin. Yani parêzer dibêje hemî belgeyên ku me di derbarê Pexşan Ezîzî de pêşkêşî dadgeha bilind kirine ji bo ku ev cezayê darvekirinê were betal kirin lê belê belgeyên me nehatine qebûl kirin. Yani İran ku di nava aqwasa pîsî û gemariyê û gendeliyê de ye, di nava aqwasa krîza siyasî û aborî de ye lê dîsa jî dev ji darvekirina Kurdan bernade. Keçekê Kurd Pexşan Ezîzî niha cezayê darvekirinê lê biriye em nizanin kîjan sibe hatdarî ew ê şiyar bikin bibin darvê bikin. Di wê derê de elbet meriv dikare pêşî lê bigire pêşî çawa pêşî lê tê girtin pêdivî bi milletê Kurd heye. Kes xwedî li Kurdan dernakeve ancak Kurd bi xwe dikarin xwedî li xwe derkevin. Pexşan Ezîzî xelkê bajarê Muhebadê yê Rojdatê Kurdistanê ye. Roja 23 tîrmeha sala 2024 parazvana mafê jinan bû bi spora xizmeta civakî rojnamevana Kurd bû Pexşan Ezîzî li Îranê tê girtin jaliyê şaxê 26 a dadgeha şoreşiya Tehranê ve ew jî din seroketiya dadger İmam Efsarî de ye cezayê darvekirinê lê hatibû birîn. Ev ceza dî hatiye erê kirin. Yani mebasa İranê kir, mebasa plan û projeyên li rojata navîn kir ama her guherîn çê bibe jî çi guherîn li rojata navîn çê bibe jî ev zext û zor û terora li hemer Kurdan malesef kêm nabe. Ev yek dewleta Tirkiye karwana sivîlan bombe kir di vê derê de dengê ciwana cuma heye dixwazim bu ara parve bikim paşê jî dîmen hene ez pêşî deng bu ara parve bikim paşê jî ez herim ji wara dîmen bînim ciwana cuma heqeten ew jî di rewşekî xirab da ye anha tam li navenda şer hewl dide nûçiyan bişopîne ka ji me re çi gotiye dengên baş tê ka ez li pêya me binêrim ji kerema xwe ji me re bêjin deng baş e ez bidomînim ji me re binivîsîm bêjin deng baş e çünkü ez canan kontrol dikim dîsa jî heval dibêjin deng nayê anha li gorî teknîka min deng dibêjin baş e tamam süper Memo dibêje deng baş e باش بدران شخوا ایریشن ل بندابا تشرین او پراقرا قضات باوی که گلی که دیجوار دوام لکن شر یعنی بالافرین شر و بالافرین بیمروف این داگر کیا ترکیه به سروبر پراقرا قضات و بندابا تشرین بمباران که طایبتی جی بندابا تشرین کو جبر بمباران زیده ایدی خطریه و هر کدی چه زیده تر دبم تبزانن کو جهه استراتژیک هگر کو هاتو تقیه و کاریسات کمروهی بخوره بینا ایروجی قصد بخوره گان کو پرا یعنی بندابا تشرین یعنی پر باندور که یجبر بمبارانی او یعنی زراره که گله کی مزن لهاتیه گرکه ادل سر اصلا نتوی گرکه چابل سر و پر وری وکرن و بنداوی وری وکرن اشخوا ایرو دانی سبه ساعت 11 جیل گنده گر زیرو یگری دای باجاره دیرکی دکتریا ترکیه لودری عربیه که ولاتین دوری کر آرمانجا ایریشن خود انجام ده ولاتیک شهید و یک بریندار بو هر وکی ایرو دانی ویست به خلکن با پروژلات سوری تایبتین حسکی رقا تقو کوبانه بری خودان باجار یعنی بنداوا تشرین و پراقر قضات داکو
بیشن ام آخه خود پاریزن ام وی بنداوت پاریزن ام ناهیلن کو ترکیه در باسی لخاک ام بی داگر بکی و وی پری آنکو وی بنداوی بتقینه جبو وی آرمانجه و جبو پیشگیری قصدی چون بری خودم وی بنداوی لیده دا کدره دا بوند چون هجمارة كقول لك مظن يا خلك بكاتين باكورزات السوري شو عندما كون نيزي بندبا تشكين دبن دولة تركيا ببالافرين شر لناوا و کاروانا گل بخینه و ده انجام ده لگوی آگاهی دست پکی زیده تری 15 برینداران هیا زیده تره هجمار تام تکز نهات یلی بلیم دکارم بیجن زیده تری 15 برینداران هیا هر وکی هجماره که شهید هنه لی حتی ها هجماره شهیدان جین هاتیا اعلان کرن اف بريندار وشهيد وجهسنا بجاري الطبقة وكوباني الوان دبرانتينا درمان كرن هالوكي دنابا وان كروان ونابا وان بريندارا دشي دو هوال ميين روجنا مبان هنا كو جبو درخصنا الراستية وبرخدانيا قال تشوفون بوي قليرة بري خدامون دنابا تشكيني الوي دريجي دو هوال ميين روجنا مبان بريندار انها لنا خوشخانين كوباني تيري درمان كرن وحتى بان كلي غنجي ايريش لسر بندابا تشكين باوايك قالك دجوار تفقرة بالا فريم كشفي لسر زمان دانا كذا يعني او كاروانا كوتشويش هو يقولوا البندامة تشرين به فناقرة وأف تشالاكين وان وهالوسطة وان يعني بيجي داقر كاريه اللي وذر البندامة تشرين دوام بكي باشه gelek spas bu hevala Ciwana Cuma tam ji nava Rojavayê Kurdistanê ji me re ragihand bawer dikim niha li bendava Tişrînê li wê derê bi hezaran kes hem ji Reqqa, Tebqa ji kantona Firatê çûne wê derê kom bûne niha ez pêşî dîmenê wê bombebaranê bi were parve bikim paşê jî ez ê derheqê wê de nûçeya ku me amade kiriye ji were pêşkeş bikim îjar tesadüf e. Yani hem kamera dikişine tam divê demê de bombebaran tê kirin. Ev karwana ku ji kantona Firatê ber bê bendava Tişrînê ve diçûn. Dîmenên din hene ez bi were hema parve bikim paşê ev derbasî nûçeyan bi îro pir nûçe hene. Li bendê bin em ê ji İsraîlê biçin Amerîkayê yani derbarê herêmê de çi nûçe hene hemî me anîne em bi were parve dikin. Niha belê em vê meşê jî parve bikin. وەکو دیمانە دەژی دەبرن نەها لە پێشیا کۆمبووە دە ئاماژگرتن بندابة تشرين خلكين داكو جاكي سري ايرو جاكي كون بندابة بداكو فرسنا بندابة بكي وداخل زمان كيجي كربان كون بنيش الباقي بري نهاقي تماكو خد ماشا لبيشامون بتشيكين جرام مباران كرن اجي انجام ورايا جبكو خد درباسي بندابة تشرين هذا چند شوره وی مرات هب جیرا بکن گور وی
يلا سيروا قال لسات بيونا أقدر خاطب الفشكية قصدا خاطب نب توبي وي ونب تياري وي نال برخي نال ورخي أمس مرنا ماستر حيات قال لسات بيونا مش تحتنا ويا بتحتنا ويا خلكي باكل جات السيرة بالله ما تشرين برغم يكو قال لك يريش دار دورة وجه شركة شركة جران هي باران کی بیواری در دوران هبوش لما بنده و تشرین اول بیت چلکه خود چند روزان بردام میکنه Mesele bi vî şeklê Dicle Ehmetî bire we beriya du rojan mîvana me bû di min vîdeoyekî pêra amade kiribû di derbarê rewşa dawiya Kobanê de agahî dida me yani tevlî bültena me bû hevan no nûçiya ku me di vî warî de amade kiriye ji wara pêşkeş bikim tamam e gelên Bakur Rojdatê Sûriyê Rojavayê Kurdistan hebe hemû êrişên dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê jî xwegihandin bendava Tîşrînê îro gelên Bakur Rojdatê Sûriyê îro ji bo parastina bendava Tîşrînê bi armanca nîşandana dijberiya xwe ya li hember şer di saetên sêrê sibê de ji gelek bajaran berê xwedan herêmê û ketin rê dema karwanê wesayîtê gel nêzê bendavê bû dewleta Tirkiye dagirker bi balafirên bê mirov û biçek karwan da ber bombeyan. De encama êrişê de ji gelek birîndar çêbûn nûçegihana Ajansa Anhayê Dicle Ehmet ji serê sibê ve girse dişopan bi kameraya xwe êrişên dewleta Tirkiye meş û coşa gel heta gihîştin ser bendavê jî kişan. Li tevê hemû êriş û bombebaranan jî bi hezaran kes ji wesayîtan peya bûn berê xwedan bendavê û dest bi meşê kirin. Piştî meşa dirêj gel gihîşt ser bendava Tîşrînê ku niha dibin xeteriyê de ye dibe ku were hilweşandin di ser vê meselê daxuyaniyê dawiya Qesedê heye bendavê zirarekî pir ciddî dîtiye gel li vir bi dirûşmeyan dijberiya xwe ya li hember şer û dilsoziya xwe ya ji bo parastina nirxên civakiyanîn ziman sek nagel ya li ser bendavê anha didome bi qasî ku hevala me cîwana cuma ji me re ragihand gel îşev li wê derê şeva xwe li wê derê derbas dike êrişên ciddî yên dewleta Tirkiye hene ser bendavê deverekê pir stratejîk e ev mehekê dewleta Tirkiye dixwaze wê derê bi dest bixe lê nikarin heta niha bi qasî 700 çekdarên dewleta Tirkiye hatin kuştin li ser bendavê di vê naberê de vê spêjî li gundê Girkiyê gundewarê Kobanî erebeyekê hate bombekirin encam hê nediyar e wekî din Qesedê jî daxuyaniyekê daye dibe ku ji ber êrişên dewleta Tirkiye metirsî xeteriya helweşîna bendava Tîşrînê anha zêde biye wekî din ka Qesedê çi gotiye hevalên di X'ê de Twitterê de ji kerema xwe re kerem ku were ser YouTubeê daxuyaniya dawî a İsraîlê heye ez ji were hinek bibêjim ez dibêjim qe hêjayê mirov godar bike gelek mühîm e hem daxuyaniya dawiya Donald Trump vê nîvrê min ji were pêşkeş kiribû lê ez ê hin tiştên nû lê zêde bikim wekî din daxuyaniya İsraîlê wekî mînak raporekî pêşkêşî Netanyahu hatiye kirin komîteya Nagelê eger ê nas dikin zanin çi qas mühîm e ji aliyê hikûmeta İsraîlê ve hatiye amade kirin ev komîteya Nagelê yani dibe İsraîl ji bo şerê bi Tirkiye re amade be çima ev hemî têda heye rojnameya Jerusalem Post cî daye vê raporê û qismekî raporê jî di derbarê Kurdan de ye İsraîl derheqê Kurdan de çi difikire kewa dikare pêşî li dewleta Tirkiye bigire ez di wê qenaetê de me di nava van 5 salan de rojhilata navîn bi temamî diguhere sînor diguherin û İsraîl di vê derê de xwedî rolekî pir ciddî ye ka em binêrin anha xwewekî hevalbendên Kurdan dibînin ez ê naveroka raporê ji were bixwînim hevalên ser Twîtê ji kerema xwe re werin hûn bixwazin ez ana Twîtê bigrim yan ez bidomînim kes binêrim li ser Twîtê çend heval amade ne li gorî wî ez muamelê bikim baş e
Na eri sed û pênc heval li ser Twitterê xuya dikin ji kerema xwe re ez ji we rica dikim werin ser YouTubeê hem bibin abone û hem jî li me bişopînin. Yani baş dibe. Ka ez tweetê bigirim ew xwaz bes e. Armanca min vê derê pêşxistina YouTubeê ye ji kerema xwe re ez vê derê digirim. Hevalên ser X'ê ji kerema xwe re kerem ku were ser YouTube'a bedinan dere. Silav. Tamam. Em ser YouTube'ê bidomînin hevanlo. Tamam e. İjar. Mekîjan dîmen bu ara parve nekiribû. Tamam e. Tiştî ku min ji were amade kiribûn. Na ez biçim ser dîmena evê. Daxuyaniya Qesedê dibêje ji ber êrişên dewleta Tirkiye xeterî metirsiya hilweşîna bendava tişirnê zêde biye. Me dixwast em vê nûçê ji were pêşkeş bikin. Quvwetên Sûriya Demokratîk Qesedê diyar kir ku ji ber êrişên dewleta Tirkiyeyê dagirker metirsiya hilweşîna bendava tişirnê zêde biye. Qesedê destnîşan kir ku dewleta Tirkiye dagirker ji ber karesateke ku li bendavê çêbiye û li herêma derdorê çêbiye. Dewleta Tirk wê berpirsiyar be. Ev yek Mesud Barzanî çima bi enekesê re hevdîtin pêkanî. Ez wisa zû derbas dibim ji ber ku pir nûçe hene. Naxwazim servisê kirim şîrovê bikim giran biçim. Wisa bi lez baştir e. Serokê pedekê Mesud Barzanî bi şandeya revebirên Encûmena Niştimanî ya Kurd ya Sûriye enekesî re civiya baregeha Barzanî li ser civînê daxuyaniyekê nivîskî belav kir. Baregeha Barzanî diyar kir ku pêşhatinên dawiyên li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê her wiha helwesta Kurdan hatiye got û bêş kirin di vê civînê de. Di daxuyanî de hate ragihandin ku di civînê de Barzanî teqezî li ser piştgiriya doza gelê Kurd û Kurdistanê kiriye li Sûriyê. Pêwîstiya yekrêzî, yekhelwestiya aliyên Kurdî kiriye. Û her wiha berjewendiyên gelê Kurd gotiye gelekî giringê mirov li ber çavan bigire li Sûriyê. Giringiya diyalog û rêkarên aştiyane. Yani mirov bikar ve pirsgirêkên xwe birîyên diyalogê aştiyane çareser bike li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê û berjewendiyên gelê Kurd li ber çavan bigire. Yekrêzî, yekhelwestiya aliyê Kurd ev gelekî giring e. Em hêvî dikin ku Mesud Barzanî di civînê de ev rê û rêbaz nîşanê enekesê dabe ku aniha li ser xetekî gelekî şaşin. Enekesê tu tiştekî bi serê xwe nake. Girêdayê dewleta Tirkiyeyê li ser gotinên dewleta Tirkiye tevdigere. Li ser gotinên xelkê tevdigere. Çû Sûriyê, Şamê li ber deriyê Colanî bi rojan rûnişt. Kesekê ew muhateb negirt. Aniha çi dike? Vê dunyayê da tenê hêza bi tenê ku enekesê muhateb digire dewleta Tirkiye. Em hêvî dikin were ser rêyekê rast hemû tekiliyê xwe siyasî û istixbaratî bi dewleta Tirkiye re bibire. Tenê ji aliyê siyasî ve eger komîteyek kongreya netewî çê bibe ew jî di nav de cihê bigirin. Ew jî dikarin daxwazên Kurdan bi rêyên siyasî bigînin Tirkiye. Yani tekiliyeke diplomatik çê bibe. Tekiliyeke siyasî tenê çê bibe. Ne a istixbaratî. Ne xizmeta ji bo dewleta Tirkiye. Hêvî ew e. Tabii insan dikarin biguherin. İnsan dikarin ber vê başî ve jî biguherin. Heban no. Ev yek. Ez bar dikim wekî din tarîxa yani îdane. Tarîxa serbestiya Rêzdar Öcalan jî kişbiye. Ama ev îdane. Çiqas rast em nizanin em ê binêrin. Tarîxa ku hatiye gotin em li bendê bin. Eger çê nebe têvê manî ku xelk derewat dike. Em jî yani ji me tiştek em nizikarin agahiyan bigirin. Ne tekiliya me ya istixbaratî heye ne jî em di nava meselê de ne tenê îdane. Ama çewa çê dibe ez tenê wan îdayê ez ji were dixwînim. Xasî ne deh rêz hene îda ez ê wana ji were pêşkeş bikim. Êdî maya ser we û şîrovê we li bendê bin ew di dorê da ye. û ya mihim jî rapora İsraîlê. Daxuyaniya Selahaddin Erdem jî heye. Ew jî gelekî giring e li ser vê meseleya Selahaddin Erdem nivîskarekî giring ê Kurdan e ez bar dikim gotinê wî derbas dibin yani bi tesîrin wê bi bandorin. Heban no. Baş e? Tabii me hêvî kir derbarê enekesê de me hêvî xwe anî ziman.
Dema serdana şandeya İmraliye Demirtaş diyar bu. Ama ki diyar kiriye? Çuva diyar bir em nizanım. Em tene evji tehmine. Emel bende bin u bibinin. Şandeya İmraliye ya Dem Partiye daviye ve hafte ve le girtigiha Edirne hevseruki bere YHDP Selahaddin Demirtaş ziyaret bike. Evaga hiç ku derketiye çuva derketiye nayzanim. Aynı şande ve le girtigiha Kocaeli biçe serdana hevseruka bere YHDP figen yüksek dağcı. Şandeya Dem Partiye kuja sırrı süreye önder Pervin Buldan Ahmet Türkbek'te çan roş pişti evditine bere girti Partiye Karakeri Kurdistan'a peki Abdullah Öcalan'a despe serdana aliyen siyasi kiriyeli Türkiye çıkas partiyen siyasi meclisa Türkiye hene çu serdana van yek bir yek fikri wan girt u fikrin Rezdar Öcalan jwara peşkeş kir bi viya diyalog ekici çebiye dinabera partiyen siyasi u Öcalan'da serdana şandeya Dem Partiye ya jehevseru kimbere yen HDP eri şuhe ev çend roj bu derojevê de bû yani dihate gotin ve şandeya Dem Partiye yani heyeta Dem Partiye biçe serdana Selahaddin Demirtaş û figen yüksek dağ Selçuk Mızrak li cem Selahaddin Demirtaş'e bir rejê evditim bekti yek ji figürên siyasî HDP'ye Kurdanê Dem Parti ragihand ku şandeya wan wê dawiya vê heftê biçe serdana Demirtaş û yüksek dağ li gor zanyariyan ez bawer dikim qasî ku MP Hesyan de hevdîtina Sırrı Süreyya Önder û Abdullah Öcalan de ji Sırrı Süreyya Önder hatiye xwestin yani Öcalan jê xwestiye ku biçin her wiha Demirtaş'ı bibinin fikri wî bigirin û qîmetê daye Demirtaş fikrê Demirtaş ka ew çi fikre ez bawer dikim li ser daxwaza Öcalan ev hevdîtin pekte çünkü li ser daxwaza dewleta Tirkiye be eger were bîra we Devlet Bahçeli pir vekirî gotibû ne Edirne ne Kandil muhatabê me nine em wan muhatap nabînin em fikrê wan jî ji me re lûzum nake ama li ser îsrara Abdullah Öcalan heyeta Dem Parti diçe Demirtaş dibîne ev mühîm e we goterê li gorî agahiyan heyeta Dem Parti ve roja 11 vê mehê yani çile destpêkê ew biçe Edirne Demirtaş ziyaret bike paşê jî roja piştî wî yani 12 çile ew biçe girtîgeha Kandıra ya Kocaeli'ye biçe figen yüksek dağ bibîne û paşê jî heyeta Dem Parti ve daxuyaniyekî berfireh bide çapemeniye êdî ji bo çûyîna grava İmraliyê ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re ew jî di nava wan rojan de pêkte ez bawer dikim hema rojek piştî wî wê çêbibe tabi li gorî rewşa hewayê niha piştî vê mijarê em çi bikin em biçin îddiayên di derheqê pêvajiyê û azadiya Öcalan de em vî ûya xwe serrast bikin ve ûya me nebiye şebqe çima nebiye şebqe nizanim tamam çünkü hemû alfabeya Tirkî wextê ez di kurnacî de dibînim kêfa min jê re nayê îddiayên derheqê pêvajiyê û azadiya Öcalan de ev çi ne îddia ji kesekî wisa hatiye heqeten kêfa min ji daxuyaniyê wî û ji axaftina wî re nayê belkî jî mêrik baş e ez nizanim ama wî rojê Bedrettin Canımana hevalekî min ê baş e em jê re dibên Seyda li ser Twitter'a xwe eşkere kiribû ku ew hatiye tehdîtkirin bi mirinê bi kuştinê hatiye tehdîtkirin ji aliyê Abdurrahîm Semavî ve Abdurrahîm Semavî kesekî ye em nizanin çi karî dike bi AKP re di nava tekiliyên germ daye dide distîne ew jî xwe nava meselê de dibîne ez bawer dikim di pêvajoya berê ya lehevhatinê de di komîteya aqilbenda de cih girtibû wisa xuya dike ez wî baş nas nakim ama ji ber gotinên wî yê di Twitterê de yê di odeyan de yê ser sosyal medyayê di nivîsî wî de ez dibînim ku ji Öcalan nefret dike û pir ez rastî axaftinê wî hatime ku gotinên xirab di derbarê Öcalan de gotiye ez vî rastî wî hatim ama carnan jî behsin dide
çima wisaye li ser navê kî dixebite rol û misyona wî çi ye nizanim. Yani insanekî ez bi goman lê dinêrim. Hele herî dawî hin kesayetiyên Kurdan tehdit kir ew jî nexweş e. Yani madem ki ketiye nava vî karî, madem ki istihbaratê dibe û tîne dibe hinekî giran be, hinekî baş dibe yani. Abdurrahman Semavî dibêje Öcalan wê dawiya vê mehê derkeve hepsa malê. Em binêrin dawiya vê mehê eger dernekeve hepsa malê tê wê manê ku gotinî wî nerastin, istihbarata wî şaş e. Heyeta Dem Partî piştî serdana İmralî hevdîtinê xwe yên bi partiyên siyasî re didomîne. Abdurrahman Semavî di Rûdawê de li ser hevdîtinê heyeta Dem Partiya xifî çi got dibêje hevdîtinê şandiya Dem Partiyê yên bi partiyên Kurdistanê re jî wê dawiya vê heftê dest pê bike. Dawiya vê heftê heyeta Dem Partî wê biçe partiyên Kurdistanî jî bibîne. Ama dawiya heftê ew ê biçe serdana Selahattin Demirtaş, ew ê biçe serdana Figen Yüksekdağ, belkî jî li Kurdistanê ne deh partiyê me siyasî hene ew ê fikrê wan jî bigire, ew jî mühim e. Bi hunermenda re Rewşenbîrê Kurdan re jî wê hevdîtinekî were kirin dibêje. Abdurrahim Semavî li ser çûna heyeta Dem Partiya Girava İmralî diyar kir ku li gorî Rewşehewayê dibe ku heye 12 çile jî 13 çile jî li gorî rojan ew ê biçe İmraliyê li gorî Rewşehewayê ew ê biguhere. Abdullah Öcalan wê dawiya vê mehê derkeve hepsa malê wê ew tenê muhattab be ji bo dewleta Tirkiye. Berê Newrozê jî di biryara danîna çekan de wê helwest were diyar kirin. Yani diyemê heta Newrozê bisekinin ama daxuyaniya doh ya Mustafa Karah Sû hebû henekê xwe bi van daxuyaniyan dikir. Digot tiştekî wisa tune ye, tu tarîx, marîx û çekdanîn biryarekî wisa tune ye. Madem biryarekî wisa tune ye, çawa insan radibin behsa tarîxa dikin. Beriya Newrozê, 14 Sibatê, 15 Sibatê tiştî wisa dibe derewin gohnedin wan tekoşîna xwe bidomînin ji ciyê maye. Niyan jî navber nedin tekoşîna xwe. Nadibêje beriya Newrozê wê biryara danîna çekan were ragihandin. Hatina gerîlayan ya Tirkiye wê serbest be. Ew ê nekevin girtîgehê. Êdî istihbarat girtiye, çi girtiye, ji ku girtiye nizanim yan jî dixwaze manîpüle bike rewşê. Li gorî vê wê qanûn werin guhertin. Ji bo hemî gerîlayan ev derbastar e. Hemî kesên ku çek û silah girtine destê xwe li Ewropayê li gorî dewleta Tirkiye êdî navê dikin suç ji bo me tabî suçdarê herî mezin revebirên dewleta Tirkiye ne di çavê me de. Ama li gorî qanûnê wan jî kesên ku ji bo doza Kurd û Kurdistanê ji bo mafê mirovan dixebitin ew suçdarin. Qaşû ew ê qanûnên xwe biguherînin û kesên ku di vê çarçovê de heta niha xizmetê kirine hem bi rêya çapêmeniyê hem bi rêya çek û sîlahan ew ê neyne girtin. Tenê 45 revebirên payebilind yên Partiya Karkerên Kurdistanê wê nekevin ber van qanûnan ew ê derkevin derveyê welat ew ê bikarin biçin Rojavayê Kurdistanê yan jî Başûrê Kurdistanê bimînin yan jî biçin Ewropayê. Ama herkes dizane bêbextiya dewleta Tirkiye rewşekî wisa çê bibêjî leke daxuyaniya dawiya Selahattin Erdem heye ji were dixunim paşê merak nekin em vana hemî qiyas dikin didin berhev. Bêbextiya dewleta Tirkiye pir meşhûr e. Eger rewşekî wisa çê be jî ew rêveberên payebilind biçin ku derê jî dewleta Tirk wê yek bi yek suîqastan pêk bîne. Weke suîqastên li Parîsê. Şik û şipoya tune be. Dewleta Tirkiye'de zırnık şeref hebe, zırnık vicdan hebe, yani jî ahlak hebe, anha rana be erişe ser karwana sivila nake la Rojavayê Kurdistanê, erişe ser kesayetiyên Kurdan nake la Rojavayê Kurdistanê. Îro sê bombe barandin li deverên cuda. Li Qamişloyê, li Kobanê û her wiha li ser karwana sivîla. û li Tirşînê jî bendav li ber hilweşînê ye. Îja di rewşekî wisa de radibin tarîxan kif dikin û behsa hatina gerîlayan ya behsa hatina gerîla dikin ya hewa dixwin wan însanan. Ma dewleta Tirkiye û çawa dikarin bawerî pêk bînin? Ev şexsiyetên Kurd jî radibin dikevin bin tesîra dewleta Tirkiye tabî em nizanin ka em binêrin heta Newrozê çi guherîn çê dibe. Ê min bixwe zirnik baweriya min bi dewleta Tirkiye tune ye. Hemî hevalên ku YouTube'a min temaşe dikin, şîrovê min guderî dikin, şahidin ku heta niha tucar baweriya min bi dewleta Tirkiye çê nebiye. Yani
ne mümkün. Mantıka devleta Türkiye ne müsaade bu Kurdan aleyh bu. Yani em serime ketiye belaya ki mezin bir devleta hovre. Jibuivi İca derheke ez via dobare bibêjim ji ber ku mühim e yani iddiayekî tabii em li bendê bin em ê bibînin berê Newrozê ve biryara danîna çekan were ragihandin hatina gerîlayan ya Tirkiye ve serbest be ew ê nekevin girtîgehê li gorî vê wê qanûn werin guhertin tenê çil pêncî revebirên payebilind yên Partiya Karkerên Kurdistanê wê nekevin bervan qanûna lê di derheke çareseriya doza Kurd û Kurdistanê de heta niha tu amadekarî nehatine kirin Destûra bingehîn eger biguhere mafê Kurdan jî wê têda cih bigire ev jî iddia ye niha CHP asengî derbixe jî ew ê paşê îxna bibe û meselê erê bike dibêje Abdurrahîm Semavî kesê ku Abdurrahîm Semavî merak dikin dikarin biçin ji xwe re lêkolîn bikin bibînin ama ê min baweriya min bi gotinê wî naye çünkü ez bûme şahidê gotinê wî ku heqaret li Rêzdar Öcalan kiriye carna jî pesin daye İja darawşekî wisa da rabe Kurdan bixe ser fikrê dewleta Tirkiye yani ez bawer dikim edî Kurd bi qasê xwe siyasî ne zanan e û pir xweş dikarin derewên dewleta Tirkiye jî derbixin ji manîpülasyonê re zikê wan têr e niha hevan 38 dakika derbas biyem hin hatına rapora İsrail'e und binin Univisa Selahaddin Demirtaş Selahaddin Erdem jî heye Selahaddin Erdem kesetiye ki neze Partiya Karkerên Kurdistanê gotinê wî bi tesîrin ez dixwazim hevalê me guh bidin van hevokan yek Azadî û aştiya Kurdan bê xweparastin nabe. Yani azadî û aştiya Kurdan bê çek û silah nabe dibêje Selahaddin Erdem. Yek rapora İsrailê zê pişre bixwînim. Dema Partiya Karkerên Kurdistanê PKK tune bû we çi anî serê Kurd? Eger PKK çekan dayne û bela bibe wê demê hûn ê çi bînin serê Kurdan? Li dijî van êrişên we yên qirkirinê Kurd wê çawa û bi çi xwe biparêzin? Bê xweparastinê ew ê çawa hebin? Ew ê çawa azad bijîn? Ji sala 1925 vir ve li Kurdistanê gelê Kurd li 4 perçeyên Kurdistanê rastî komkujî û qirkirinê hatiye. Ne bi 10,000 bi 100,000 bi milyonan şehîd dane milletê Kurd. Sirf ji ber ku xwestin wekê Kurd li ser axa xwe azad bijîn, mirov hatin darvekirin, hatin qetilkirin. Dewleta Tirk di 29 Cotmeha 1923 de ava bû. Gelê Kurd tune hesibandin. Li Amedê, Çewlikê, Dersîmê, Serhedê li hemû herêmên Bakurê Kurdistanê êrişên qatliamê pêk hatin. Ev qatliam tam 15 solan dom kir. Di aynî wextî de li Başûrê Kurdistanê jî İngiltere, Rêveberiya Iraqê, dewra Saddam Hüseyin ya nû de komkujî pêk hatin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî aynî tişt çêbûn. İranê pêşengên Kurd darvekirin. Yani bahsa komkujî ku hatiye serê Kurdan beriya Partiya Karkerên Kurdistanê. Yani alaka û PKK tune PKK çekdaneyne jî dewleta Tirkiye, İran, Saddam, rejimên Rojhilata navîn daima Kurd qirkirine, kuştine, malê wan talan kirine, mecburê koçberiyê kirine. Yani PKK de encama van komkujiyan de şiyar bû rabû çek silah xizde xwe. Yani PKK encama van komkujiyan ne sebebe? Zanın. Ji ber vê yekê gotina Selahaddin Erdem berxwedana PKK li hember van hemû êrişên qirkirinê û qatliaman weke tevgereke xweparastinê ya hebûn û azadiyê gelê Kurd pêşket. Hevoka herî mühim ev e. Yani ev şerê ku em niha di nav dane tekoşîn berxwedana PKK li hember van hemû êrişên qirkirinê û qatliaman weke tevgereke xweparastinê weke tevgereke hebûn û azadiyê gelê Kurd pêşket. Ji 12 îlona 1980 vir ve zêdetirî 60,000 Kurd hatin qetilkirin. Li Şengalê li dijî gelê Kurd wê zêdî êrişeke qirkirinê pêk hat. Gelê Rojavayê Kurdistanê ji sala 2004 heta niha di berxwedana li dijî Daişê de nêzîkî 12,000 şehîd dane. Gelê Kurd bi berxwedaneke bênaber hebûna xweparastiye, hewl daye azadiya xwe bi dest bixe, hebûna îro ya gelê Kurd
بخیرا وان بردیلان بخیرا و برخدان پیکاتیت بجه سلحدین اردم لترکیه پشتی هفدیتنا شانده دم پارتی یا لامرالی پیکات گلک نقاش هاتن کرن ام جی دوی باوریه دانه کو پرسکریک تنه به نقاشی دکارن ورن چاره سر کرن لیبله بگمان تنه نقاش نکارن مسئله چاره سر نقاش هنه ریل بر چاره سریان ودکن نقاش هنه رین چاره سریه دگرن نقاش هنه درفتان جهوله راد کن بگمان دنوا نقاش ل ترکیه نزیکاتی و هلوستین درست و جدل جهنه کو داخوازا چاره سریه دوزا کرد و کردستان اتکن خودین وان نقاشان در دورین دموکرات و ولات پاریزین حقیقی ترکیه نه هن کسی خودی فکرین خرابن بو نمونه هن در دورین چاپمنی و سیاسی شو و روش درد کهون داخفن به پیوه کیجی بحثا پرسکریکا کرد ناکن تنه وکه مسئله که تروری دبینن وکه مسئله که چکدانی دبینن دبیجن ربر اپو دی بانگا چکدانی نبکه پکه که وی بلا ببه لگور وان کسان تکانه پرسکریکا ترکیه پرسکریکا تروری اگر او یک وره خلاص کرن و هر تشت بداوی ببه هر تشت گش ببه باش ببه دوی مروف جوان کسان بپرسه پکه که چوا درکت هوله دما پکه که تو نبو و چه بسری کردانانی اگر پکه که چکا داینه و بلا ببه و دمه هونه چه بینن سری کردان گلو هونه کریار خواهین 100 سالا بوری بدو مینن لدجی ایریشین و این قرکر کرد و چوا به چوا خواه بپایزن بی خواه پرستنه اوی چوا هبن اوی چوا کاربن آزاد بجین اشکریه و اف کس درده کیوانه هبون و آزادیه کردان تونه تکانه دردوان تونه کرنا کردانه هبون و آزادیه گلی کرد و جیان آزاد بی خواه پرستنه نابه گلی کرد بی خواه پرستنه نکاره با آشتیانه بجی گلی کرد بی خواه پرستنه نکاره با آشتی رازی به دبیجه سرادی نردم یعنی هون چه فهم دکن؟ یعنی دوان شرطان دا امکانا کو پارتیا کارکری کردستان چکان داینه امکانا کو کرد رخصنن دن چکا داینن هه بندرن مسئله و به وی منطقه ایرانیا دولت ترکیه کی جان کرد دکاره چوی دستی خدا داینه کی جان کرد لگون خود کاره سلاح خود داینه بردن پکیکی ایرو دوان شرطان ده لروشتاتا نوین تو کردکی نکاره خواه بی پرستن بهیله پرستنا چک داری پرستنا زانیاری پرستنا خواندن و نویساندنه پرستنا هر جوره خواه پرستن خواه بزرخ دکی لهم چه؟ ایرشین دولت ترکیه و ایرشی دنجی هوان نو ام نویسی دومینن هبون و آزادی گلی کرد و جیان آزاد بی خواه پرستن نابه هرچی قاس روبریه CHP یا نها خودی نزیکاتیه که معقول بجی ام به عجیب مای لدردورین CHP دنیرن قوکی آلیگرین شرط هفدیگرن تو مروف نکاره لنقاشین لسر کانال تلویزیون CHP جی تماشه بکه جبو چاره سریه پرسکریکا کرد نه تشتکی دو بیجن نه تشتکی دکن تنه گوتنا ام آشتی دخوازن زیده قیمت اواتهی که وی تونه باشه ev aştı ve çabe. Ev aştı ve de xada çi bihevine. Ji xwe rebera poş bu aştı sê merc danî bûn. Binêrin. Goy xwe bidim van her sî mercan ji kerema xwe re sê şert danîne Öcalan ji bo aştiyê. Ya yekem hebûna her du partiyan bahsa çi dike? Ya duyem her du partî nikarin hevûdû duwarê leşkerî de têk bibin û ya siyemî jî qebûlkirina hebûna sazûmanî ya hevûdû. Agirbesta ku wê li ser van esasan pêk were wê bibe aştî. Ez dubare dikim çünkü hûn bixwe şîrove bikin, hûn çi jî fehm dikin. Abdullah Öcalan sê şert danîne ji bo aştiyê. Şertê yekem ve Selhedîn Erdem dibêje. Şertê yekem
hebûna her du partiyan ya duyem her du partî nikarin hevûdû duwarê leşkerî de têk bibin ya siyemîn jî qebûlkirina hebûna sazûmanî ya hevûdû. Agirbesta ku wê li ser van esasan pêk were wê bibe aştî. Çekdanîn têtine ha? Agirbest. Yani eğer aştiyekî bi vî şeklî pêk were Partiya Karkerên Kurdistanê dikare bibêje ez êdî li hember dewleta Tirkiye çalakiyan pêk nayînim di hedefa min a çekdarî de dewleta Tirkiye tune ye. Kesî behsa çekdanînê nekiriye ji aliyê PKK ve. Yani hûn dibînin heta niha ji Partiya Karkerên Kurdistanê tu ferdekî, tu gerîlayekî jî, tu rêvebirekî behs kiriye ku em çekan dikarin dayînin. Na. Agirbest erê. Agirbest tim merû dikare çê bike. Yani agir ya êriş nakî. İşxwe di van şertan da jî êriş tune ye çünkü niha bala herkesî li ser Rojavayê Kurdistanê ye. Hevanno ev bi vî awayî bû niha deqe pir zû digerin diherikin. Hûn çi dibêjin ez anha rapora ku min ji we re bes kiribû ez vê raporê dixwînim. Erê wallahî bi vî şeklî ye. Êdî peyamê we jî mesajê we jî di vê çarşevê de ne yani bi tu şeklekî Kurd nikarin çek û sîlehan dayînin. Hûn jî di vê qenaetê de ne. Hevan no. Rapor di vê İsraîl ji bo şerê bi Tirkiye re amade be. Ka hûn çi mane didin vê raporê. Ez hinekî li peyama jî binêrim ka çi heye çi tune de dünya xirabî hevan no. Eğer imkane ve çî bû hinek bibin abonekî xweş dibim. Wê rojê ez çûme saziyekê Kurdan ya ra gandinê ez dipirsim behsa YouTubeê dikin behsa vê kanalê dikin hinekî wan dibêjin wextê ku tu pêşkeş dikî navberê de disekinî bêjim tiştekî însaniyê mirov çima nesekine. Mirov çima nesekine. Yani ji wan re mirov motora dibe her deqe her saniye mirov biaxife. İjab nake mirov vala biaxife. Mirov axifîn ya tijî diaxife ya ji mirov naxife. Yani gurgurebûn îcab nake. Ez şîrovê we dixwînim xaltî danîna çekan şaştiyekê mezin e Kurd bê çek ne parastiye de rastî tunekirinê werin. Rast e. Divê bilezpêkê ji lîsteya terorê bê derxistin eşkereye ku cewhera PKK bi komendên ên terorîst re nayê muqayesê kirin. Mehmet Aydın bira Tirk çekê xwe dayînin rast e. Eger Tirk çekê xwe dayînin li rojata navîn aramî huzûr çêdibe. Tu problem namîne. Ke ji êrişê Tirkiyê nake wê demê. İsraîl jî Tirkiyeyê dî weke tehdît nabîne. Na problem dewleta Tirkiye rast dibêje. Gelek spas ji bo van peyamê we. Mesela binêre dilbirîn botan çi dibêje roja ku PKK çekdayîne ew roj tunebûna Kurdan e dibêje. Yani mantıqekî hevbeş şêbiye di nava Kurdan de tu kesekî nikare qebûl bike ku Kurd çekan dayînin. Ya çawa mümkün e? Tiştekî safî nebiye, mesele hal nebiye. Tamam em dijî şerin rast e, em dijî çek û sîlehane rast e ama di van şertan de mirov xwe bê parastin bihêle mirov xwe davê ber gura yani. Xwazî gur bana. Çetin Çelik jî gotiye çek namûs e. Yani erê sembolîk dibêjî. Xwazî çek namûs nebiya. Erê wala xwazî çek namûs nebiya. Xwazî em neketena wê rewşê ku em hewcê çekan bibana.
Yani jwara bejim ya insan ki mina min ku ew qasa dijberiya silah dikim eğer ez dijrifim û pêdivî biçe ku silaha Kurda dibînim tevê mane ku dewleta Tirkiye merû bawerî nikare pê bîne. Ya her tişt girêdayê dewleta Tirkiye ye. Eğer ji tehdîtbûnê derkevin problem namîne. Baş e ez senek naber bidim evê we peyamê we ez biçim ji wara vê nivîsê bixwînim. Daxuyaniya dawiya Donald Trump pir cuda jî tê şîrovekirin. Min ji wara vê nîvrê pêşkeş kiribû hûn dikarin biçin wê vîdeoyê jî temaşe bikin. Lê paşê jî ez ê dîsa hinek kim be jî cih bidim daxuyaniya Donald Trump lê pêşî rapor. Rapor tê hevalno. Komîteya Nagelê ya ji aliyê hikûmeta İsraîlê ve hatiye avakirin Enqere wekî gefekî herêmî ya nû binav kir. Çi got? Divê İsraîl ji bo şerê bi Tirkiye re amade be. Li gorî nûçeya rojnameya Jeruzalem Postê di rapora dawî ya Komîteya Nagelê de hate diyarkirin hikûmeta İsraîlê divê ji bo şerekî rast ya bi Tirkiye re amade be. Rapor ji Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu re, ji Wezîrê Parastinê İsraîl Katz re, ji Wezîrê Darayî Bezalel Smotrich re hate pêşkeşkirin. Di raporê de hate destnîşankirin ku Tirkiye dixwaze bandora xwe ya serdema Osmanî ya li herêmê ji nû ve ava bike. Ûşiyarî hate dayîn ku ev armanc dikare aloziyên di navbera dewleta Tirkiye û İsraîlê de zêdetir bike. Dibe ku bibe sedemê pevçûneke rûbirû. Gev tehdîta ji Sûriyê xetertir e ji gefa Îranê. Tehdîta îro ya ku ji Sûriyê werese İsraîlê ji xeteriya Îranê zêdetir e. Li gorî raporê tê pêşbînîkirin, tê texmînkirin komên çekdar yên girêdayî dewleta Tirkiye yên li Sûriyê wê weke hêzên cîgir tevbigerin da ku bêîstiqrariyê li herêmê zêde bikin. Di raporê de û hatê gotin. Tehdît gefa niha li Sûriyê dikare ji gefa Îranê xeterdir be. Tirkiye li Şamê bûye hêza herî bi bandor û cihê mehwera Şîî ya Îranê mehwera Sunnî Tirk girtiye. Ev guherîn dibe ku ji bo komên terorîst bibe sitargeheke ewle. Hewl û cedên Tirkiye eşkere ne. Ji bo berjewendiyên xwe Sûriyê bixe bin bandora xwe. Divê ji ber tevgerên li qadê ji ber gefên ku dikarin di demekê kin de zêde bibin amedehî bêne kirin. Rapor pêşniyaz li Netanyahu dike. Gef hene, tehdît hene, divê em amedekarî bikin. Tehdîta herî mezin jî aniha ji Îranê zêdetir dewleta Tirkiye. Ev tespîtekî tarîxî ye ji were bêjim. Eger rast be, ev rapor êdî binêrin İsraîl eger bibêje gefa ku ji Sûriyê tê ser İsraîlê bi destê dewleta Tirkiye ji Îranê girantir e, ev peyamekî pir mühîm e. Pêşniyaza bihêzkirina hêza çekdarî hate kirin. Divê ji ber tevgerên li qadê ji ber gefên ku dikarin di demekê kin de zêde bibin amedekarî bêne kirin. Her wiha di raporê de hate pêşniyazkirin ji ber gef û metirsiyên herêmê divê di nava 5 salên pêşme de bütçeya parastinê salane 15 milyar şekel. Ew jî dike derdora 4.14 milyar dolar dibe ev li bütçe were zêde kirin. Yani bütçe were zêde kirin. Di raporê de tê gotin hewcê heye amedekariyên leşkerî werin kirin. Ji bo pevçûneke muhtemel ya bi dewleta Tirkiye re tê xwestin ku İsraîl divê balafirên şer yên F-15, balafirên sotemeniyê, dron, pêkên din bikare da ku hêza xwe ya lêdanên dûr garantî bike, xurt bike. Her wiha pêşniyaz hate kirin ji bo xurtkirina ewlehiya sînorên İsraîlê sîstemên parastina hewayî bêne xurtkirin. Astengeke ewlehiyê ya xurt li dirêjahiya newala Ürdünê were avakirin. Sîstema parastina hewayî her wiha astengeke ewlehiyê ya xurt jî li newala Ürdünê were avakirin. Newala Ürdünê uzanin ku dirê? Kazı ser xeritê nîşanê wedim. Paşê ez nivîsî xilas kim. Ez nîşanê wedim diçe ku dirê. İsraîl ji başûrê Sûriyê heta Rojavayê Kurdistanê
لوی دری کانال که اولکاری اگر آبا بکه نبی کوریدور دیویده از وارد کن باسوی درید که چونکه نوالا اردنی دیوی معنی در راپور دهات دیار کرن که پیوسته کپاسیته این سیستم پرستان هوایی وکی قبه حسینی ام منزل کرد ناوین گفری داوود اکو به هفکاری امریکا تهل برین و سیستم آرو سیستم پرستان موشکان آب بنگی ها لازر ایران بم یعنی تریجا حسینیه او بینه به پیش خستن درباره کردان دجی بسا گف و تهدیدان دکه بسا خطریه لسر کردان دکه چیه؟ راپور به تواهی 130 روپله لی 20 روپل برای گشتیره نهاتن پاره کرن دیده چه هیه؟ چه تونه کد نزانه؟ بزیه روزنامه اسرائیلی روزنامه اسرائیل هایومی جی دا بش راپور یکو بحث کردان دکه کام بنرن راپورا و شرط یا اسرائیلی یکو پیشکشی نتانیاهو هاتیه کرن چوا بحث کردان دکه لگوری روزنامه کتنا ارتشا ترکیه یا سوریه دبک و ببه سدما چکدار کرنا لز اولیت و چالاکین لشکری لدجی کردان دکاره بگیجه هر دری اسرائیلیش یعنی هبونا دولت ترکیه لسوریه دکاره ببه سدم که هزین دن این چکدار آوا ببن به هز ببن و اوجی ایریشه کردان بکن هر وها ایریشن اسرائیل اسرائیل خواه و کردان وکه هبال بند ایدید بینه درزیان جید خناوه و یکی درد خپش کمیسیون evgef وکی پتانسیلا گوهرتنه که بنگهین آتکیلین به ترکیه را پیناسه کر روزنامه دیار کر تکیلیه که دریج آکردان و اسرائیل هیه لی رایدارین اسرائیل تقاضی لسرویه که دکن او ناکه و نواشاره که راست به ترکیه را مجرا پرستان لشکری یجبو خسریه کردان آل سوریه وکی برپرسیاریا امریکای تیدیتن یعنی اسرائیل جا امریکای دخوازه دبیجه برپرسیاریت دبی چه دبی بلا بل سوریه کرد وکی خسر ورن هیشتن یعنی نکه و نوا پرگالا ایرو یا سوریه نتانیاهو درباره راپور ده چه گوتیه ام لروجات ناوین شاهده گوهرتنین کورن ایران دمک دریجه مزنترین گفال سرمه بو لحظه نو دکه و نواقادا سیاسی دوی امجبو روشن نپیش بینی کری یعنی روشن کو کس نکاره تخمین بکه دوی ام آماده بن شوی روشن را یعنی بسا سپریزان دکه چونکه حتی نها گفه هری مزن ایران بو لی آنها هزه نو کتنه دوره اوجی قصد ترکیه دکه او راپور جمره نخشاره که پیشکش دکه داکو ام سبروجا اسرائیل مسوگر بکن راپورا کو پیشکشی نتانیاهو هاتیه کرن اوه هوانو ایجار tam saata metici bu Donald Trump jî derheqî de çend gotiran bibêjim hevanno serokê hilbijartî ya Amerîkayê vê nîv rojî mijwara pêşkêş kiribû Donald Trump li Floridayê konferansekê rojnamegeriyê de bersivî depresiya rojnamegeran dibêje basa Rojavayê Kurdistanê Sûriyê dike Trump di konferansê de Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan wekî dostê xwe pênasê kir destî şan kir ku Erdogan li ser daxwaza wî di sala 2019 de dev jî êrişkirina ser Rojavayê Kurdistanê berdayê helbikê nerast e êriş kir jî lê Trump vêyekî înkar dike serokê Amerîkayê Trump got Erdogan dostê min e kêfa wî gelkî ji min re tê ez jî bawer dikim kêfa wî ji min re tê û rêz ji min re digre ew kes ku Tayyip Erdogan dev ji hin kesan berdayê yani qasta Kurdan dike êdî êrişê ser Kurdan nake Trump da zanîn ku ew nizane Tirkiye heta kengê êrişê Rojavayê Kurdistanê nake ez nizanim ew heta kengê berdewam bike ji ber ku ew Kurd û Tirk dijminê hev û du ê xwezayî ne ji hev nefretê dikin heta niha Tayyip Erdogan êrişê Kurdanê kiriye lê ew ê vê helwesta xwe heta Kudrê bidomîne em nizanin wî dest pê kir êriş bike lê belê min jê re got na ji kerema xwe re êriş neke wî jî nekir Trump li ser roxîna rejîma Beşar Esad û bi destxistina desthilatê ya ji aliyê heyeta Tehrîr el Şam ve jî çi got eger hûn li vê yekê ku li Sûriye qewmiye binêrin yani rewşa îro ya Sûriye eger hûn bînin berçavê xwe di dawiya dawiyê de çi bû Rusya hat lawaz kirin
İran hat qalskirin lawaskirin her wiha ew jî Tayyip Erdoğan kesekî pir jîre wî bi awayê xwe bi şêwe bi navên cuda xelk şandin Sûriyê bu sebebê lawaskirina İran û Rusyayê. Ew jî çûn û destanîn ser û tişt bi vî rengî guherîn. Trump red kir bersiva rojnamegeran bide di derbarê mayîna Amerîkayê ya li Rojavayê Kurdistanê de û her wiha di derbarê qedera herêma dibin kontrola rêveberiya Xweser de bersiv neda pirsên rojnamegeran got ev beşeke dikeve çarçoveya stratejiya leşkerî. Trump di derbarê hêzên Amerîkayê li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de di serdema serokatiya xwe de jî got leşkerê me Sûriye û Tirkiye diparastin em di navbera wan de bûn 5,000 askerê me wê çaxêl wê derê bûn di navbera artêşa her du dewletan de İran û Tirkiye û Sûriye de bûn dibe ji bo ku em karibin ewlekariya 5,000 askerên xwe biparêzin me ew vekişandin û Tirkiye ancak piştî wî çû serêkaniyê gazên kîmyewî bikaranî her der talan kir gundî û milletên serêkaniyê û girê spî mecbûr man koş bikin bi taybetî Kurdên wê derê anha mal û milkê wan zevî wan di destê çeteyên dewleta Tirkiye de ne li serêkaniyê. Îja niha Trump gelekî hate rexnekirin ji ber wê demê dibêje anha dî tecrüba me çêbiye em ê hinekî maqûl tevgerin kadî çi dike ke nizane mirovekî dil û dîn e çawa tevgere heqeten em nikarin tiştekî bêjin em hêvî dikin ku rastiya Kurdan bibîne em hêvî dikin ku şêwirmendê wî êdî bikaribin aqlekî selîm bidine û rastiya Kurdan pêre parve bikin. Ew jî di vê çarçovê de bikaribe hêz û quweta xwe bixe dewrê sirf ji bo astenkirina dewleta Tirkiye. Niha dewleta Tirkiye eger goh bide Amerîkayê ji hinek maqûl tevgere wê demê em dikarin wekî milletê Kurd zûtir pêşkevin. Hevanno ez bi destûra we nûçeyên deqeya dawî dinêrim. Ez nûçeyên deqeya dawî dinêrim. Paşê jî ez ê werhet berdim. Hûn jî westiyane ez zanim. Çünkü nûçe ez anha berê ku xatir ji we bixwazim ez bikem hin nûçeyên deqeya dawî carinan tiştê pir mîhîm çê dibin tam di dema weşana me ya zindî de ez naxwazim tiştê ku min jare gotine dubare bikim. Sed û nod û sê malbatên Iraqî ji kampa Holê derketin. Di êrişa li dijî karwana gel de 5 sivîl şehîd bûn, 15 jî birîndar bûn. Encam hatiye ragihandin. Ew di êrişa dewleta Tirkiye li dijî karwana sivîlan de wextê ku ji kantona Firatê ketibûn rê diçûn bendava Tişrînê êrişên dewleta Tirkiye çêbûn tam li serê rê min dîmen jî nîşanê we dabûn. Destpêka bernameyê de naxwazim dubare bikim. Di wê êrişê de 5 sivîl şehîd bûn, 15 jî birîndar bûn. Li Sirînê kargehekî hat bombebarkirin, karkerekî şehîd bû, ew jî li biniya Kobaniyê. Qesedê dîmena xistina balafira Bayraktar nîşanda TB2 ev divan demên dawiyê de hevanno divan demên dawiyê de kaz vê nîşanê wedim ve xweş e. Ez hinekî dengê ew wî kim dronên Bayraktar normal xistina wan pir zehmet e. Yani pir zehmet e xistina wan. Ama Qesede, YPG, YPJ hema her roj dronên dewleta Tirkiye dixînin xwarê. Tabii mesela maddiyetê de ne meseleye. Ew fabrikê wan hene dronan tim çê dikin ama veya di mesela itibarê de pir mühim e. Êdî şervanên Kurdan pir rehetî dikarin dronan bînin xwarê ew îmkanê wan heye. Beriya niha çapemeniya Tirkiye got, İran piştgirî dide wan, nizanim İsraîl piştgirî dide, Amerîka piştgirî dide tiştekî wisa ez bar dikim wana bi îmkanê xwe çê dikin şervan. Dicle Ahmed Rojê mîvana min bû videoyê heye di beşa videoyê de min jê pirsî min got çawa sîstemê çê dikin got şervan li gorî îmkanê xwe çê dikin û nexwest agahiyan zêdetir bide. İjar hevando min çi nîşanê wede? Ha ez ê wê nîşanê wedim. Xistina dronê.
Xistina drone nişanê ve bidim. İcap neke ser baxım. Dronekî bayraktar e ji aliyê hêzên Qesedê ve tê xistin. Yani ew qasa zelal û net. Ama hûn tiştek ji dîmenê fehm dikin? Tiştek hûn dibînin gelo? Tamam. Yek. Hat. Tamam. Tamam ket. Bila bikeve. Kata çi gotiye? Jean Roj dibêje nebêje dewleta Tirk ew rejîmekî nerewaye. Tu basa rejîma dewleta Tirkiyê dikî mamoste? Ya dewleta Tirk bi xwe dewletekî nerewaye. Yani rejîma wî jî nerewaye, dewleta Tirk jî yani sırf mesele Tayyip Erdoğan nekî. Mesele mamoste Jean Roj sırf Tayyip Erdoğan ya me bigota tamam. Tayyip Erdoğan rejîmekî, sistemekî nû aniye Tirkiye nerewaye. Ama mesele sırf ew ninin. Mesele devleta Tirkiye komple wisa. Ha tu dibêjî Tirkiye komple rejîme ne devlete. Tamam em bibêjin rejîma devletit. Dîsa jî devlet e mamoste. Devleta wan pîs e. Tamam hûn çi dixwaze mîna ve bikin. Hatî. Rejîma Tirk. Li vê dunyayê zilma herî mezin Yahudî û Kurdan dîtiye dibêje. Ya pir milletan dîtiye. Ne tenê cihû û Kurdan. Pir milletan zulüm dîtiye. Ya qirra Asûrî Sûryaniya hat, qirra Ermeniya hat. Yani zulma ku devleta Tirkiye Osmaniyan anî serê Ermeniyan anca Hitler anî serê cihûyan rast e. Ermenî neman li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê. Ermenistan bû wê derê. Ermenistan bû. Beşekî serhedê komple Ermenistan bû. Hejmara Ermeniyan ji Kurdan zêdetir bû wê demê. Qir kirin. Asûrî Sûryanî man. Êzidî man. Hûn ê bibêjin tamam Êzidî jî Kurdin. Tamam ama baweriya wan cuda ye. Êzidî ji ber baweriya xwe hatin qir kirin. Kurd bin jî ola wan Êzidî ye. Eger Sunnî bana ew jî dihatin parastin. Çünkü wê demê mîrektiyên Kurdan ê Sunnî jî êrişê ser Êzidiyan kirin. Yani em dizanin em qet nekevin nava meseleyê navxweyî Kurda. Ama êdî meseleyê navxweyî Kurda ez dibêjim çareser biye. Şerê di navbera partiyên Kurdan de jî êdî bi dawî biye. Baş ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad sibê ez çend weşana çê dikim nizanim girêdayî rewşa dawî ye. Eger sibê bikaribim nîvroyê ji were nûçeyên dawî pêşkêş dikim. Tabii êvarê daîma. Êvarê saet şeşa em tim. Ya mîvanê xwe eger mîvan tune bin em bi xwe derdkevin nûçeyê xwe pêşkêş dikin şîrove dikin. Bi hêviya rojên xweş azad çi dikim bikim bila bedew beqene be.